250 şervanên nû yê Yekîneyên Parastina Jin, YPJ, perwerdeya xwe ya leşkerî li ser destê nûnerên Koalîsyona Navnetewî qedandin. Li navçeya başûrê Hesekê dewreya Şehîd Sozdar Dêrik ya ku ji 250 şervanên jin pêk tê, perwerdeya leşkerî qedand. Bi merasîmên leşkerî û bi beşdarbûn ji nûnerên Koalîsyona Navnetewî şervanên YPJ yên nû soza xwe dan û êdî ew amade ne ku tevlî çeperên şer bibin. Hejmarê hevala 250 heval bûn. Heval hemû hevalên jin bûn, hevalên YPJ bûn. Ser esasê ku bikaribin di şerê Rojava de xwe hîn xurttir bikin, alî eskerî de, alî fikrî de. Yani hejmarê wan 250 bûn. Şervanên nû bi coşeke mezin daxwaza xwe tanîn ziman ku ew tevlî operasyona Reqayê bibin. أما انضميت لليبجة شفت كيف يعني يمشوا مع حرية المرأة، كيف يستمعوا للمرأة، كيف يمشوا مع حرية المرأة، كيف يعني يمشوا مشان حرية المرأة، كل مرة مظلومة يحرروها. ليش أنا انضميت؟ شر رقای مش بکو ظلم و زور سر زاروک کوبانی سر زاروک شنگالی هات نکردن جن ایزیدی يعني جن ایزیدی هات نفروتن يعني ام خازن ام تولا و جنانا راکن این هدف و آرمان جامع اما جن جواک ام جبن کولاتی در امان بکش نری آخر راست. Piştî qedandina merasîman şervanên YPJ govend û dîlan gerandin û hêviya wan ew e ku bi destê jinê paytexta Daişê ya Reqayê were hilweşandin. Piştî got 250 şervanên nû yê Yekîneyên Parastina Jin YPJ perwerda xwe qedandin û bi beşdarbûna rahînanên Koalîsyona Navnetewî niha amade ne ku tevlî şerê Reqayê bibin. Zana Umer, Dengê Amerîka, Hesekê.